Qasimlo karîzma, dîplomat, rêberekî tak. Dîroka hevçerxa siyasî ya Kurd li Rojhilata Kurdistanê tejiye ji navê van rêberên ku hemû jiyana xwe ji bo kurdayetî û xebat ji bo çareserkirina pirsa neteweya gelê xwe danîne. Ne kêm in ew rêberên ku di vê rêyê de jiyana xwe kirine qurbanî û navê van di nava xebat û tekoşîna gelê van de bûye sembol. Lê di nava van stêrkan de rojeke geş bi tenêdî diçilvile û kesayetiyek heye ku tenê navê wî li ser asta cîhanê heybet û baweriyê dide Kurd û tevgera siyasî ya Kurdistanê. Ebdulrehman Qasimlo, ev navê naskirî û sembola netewe û roja geş e ku Di sedsala bîstê li Rojhilata Kurdistanê derket û ne tenê coş daye tevgera Kurd li wê beşa Kurdistanê, lê ji ber asta bilinda kesayetiya wî û jêrî û jêhatbûna wî ya piralî di siyaset û zimanzanî û dîplomasiyetê de, pirsa Kurd li Rojhilata Navîn wek pirsa neteweya herê mezin a bêdewlet bi cîhanê da nasandin. Qasimlo sala 1930 a Zaynî li bajarê Ormiyê ji dayik bû. Ew kurê Mihemed Xan Qasimlo kesayetiyê siyasî û navdarê herêma Ormiyê bû ku ji ber pêgeha xwe a bilind a civakî nasnavê Wisoq û Dîvan wergirtibû. Qasimlo xwendina xwe a dibistanê, navendî û paşnavendî li bajarê Ormiyê û Tehranê bi dawî anî. Piştî temamkirina qonaxên xwendinê li Îranê, Bo berdewamîdan bi xwendina xwe çûye Tirkiyê û li beşa civaknasiya Zanîngeha Stenbolê de navê xwe tomar kiriye. Piştî ku çend mehan li Tirkiyê dimîne, diçe Fransayê û li Zanîngeha Sorbonne xwendina xwe berdewam kir. Qasimlûyê genc dema ku li Fransayê bû, bi hevkariya çend xwendekarên din Komeleya Xwendekarên Kurd li Ewropa damezrand. Lê ji ber guvaşên dewleta Mihemed Riza Şah bû ser Fransayê, Qasimlo ji Parîsê derkeft û sala 1949 an wek yekem borsiyeya Îranê ya Yekitiya Navneteweyiya Xwendekaran çûye bajarê Pragê û xwendina xwe berdewam kiriye. Qasimlo ji sala 1951 an şûnda gelek caran wek nûnerê xwendekarên Îranê beşdarî di civîna Saziya Xwendekarên Cîhanê de dikir ve her wiha di Konferansa Federasyona Cîhanî ya Ciwanan de ku li bajarê Budapest berê ve çû, nûneratiya xwendekarên Îranê kir. Qasimlo piştî wergirtina lîsansê di zanistên civakî û siyasî de vegeriya Îranê û bi praktîk dest bi xebata xwe ya siyasî kir. Vê demê di navbera Hizba Demokrata Kurdistanê û Partiya Todeya Îranê de hevkariya siyasî û rêkxistinî hebû. Qasimlo jî wek endamê hizbê di çalakiyên siyasî yên hizbê de beşdar dibû û li Tehranê nûneratiya Hizba Demokrata Kurdistanê dikir. Piştî derbeya sala 1953 an an ku 28 ê Gelavêja 1332 an û guvaşa bû ser hêzên çep bi neçarî vegeriya Mihabadê û bi veşartî û dûr ji çavên navendên îstixbaratên Mihemed Riza Şah xebat dikir. Her wiha erkê weşandina Rojnameya Kurdistanê ku organa fermî ya Hizba Demokrata Kurdistanê bû girte stûyê xwe. Doktor Qasimlo sala 1955 an vegeriya Çîkoslovakya û li Zanîngeha Pragê berdewamî daye xwendina xwe ya akademîk. Sala 1957 an carek din bû tekoşîna veşartî vegeriya Îranê Lê vê carê hate girtin û piştî rizgarbûna ji destê hêzên hikûmeta Îranê vegeriya Pragê. Sala 1958 an piştî Şoreşa Îlonê û vejîna tevgera Kurdî hate Başûrê Kurdistanê û hewla ji nû ve organîzekirina refên Hizba Demokrata Kurdistanê da. Lê ji ber hevrêkiyên navxweyî li Iraqê sala 1960 an ji aliyê dewleta Iraqê hate dersinorkirin. Û bû cara siyem vegeriya Pragê û berdewamî daye xwendina xwe li zanîngehê heta ku doktora di zanistên aborî û siyasî de bi dest anî. Kurdistan û Kurd, ku têza doktoraya Qasimlo bû, niha jî yek ji çavkaniyên herê sereke û dewlemendên zanistî ye bo naskirina pirsa Kurd, erdnigarî, xweza û siyaseta Kurdistanê. Qasimlo piştî ku doktora wergirt, wek mamosta li Zanîngeha Pragê dersa aboriya sermayedarî, aboriya siyasî û teoriya geşeya aborî digot. Ew serdem û qonax di jiyana Qasimlo de qonaxa zêrîn e bo ezmûna zanistî û peywendiyên siyasî. Di vê qonaxê de ye ku lêkolînê li ser teoriya Karl Marx dike û baweriya pêdaçûna bi vî sîstema hizrî û siyasî û aborî li cem vî bihêz dibe. Tevî vê yekê jî feylesof û kesayetiyek wek Bîrnştayn ku di teoriyên siyasî de wek marksîstên reformxwaz tê naskirin, dest bi pêdaçûnê di vê sîstema fikrî û siyasî de dikin. Qasimlo li quntara çiyayên Rojhelatê Kurdistanê bi nivîsîna kurtebasek derbarê sosyalîzmê de tevî rexnekirina sosyalîzma mewcûd hêleke cudakirinê bo vê sosyalîzmê datêne. Ew şirove wek armanca siberojê partiya vî vate Hizba Demokrata Kurdistana Îranê cihê xwe digire. Du dehek ji qonaxa herî zêrîn a jiyan û xebata Doktor Qasimlo. Sala 1970 an û piştî daxuyaniya yazdehê Adarê û rêkeftina rêberên tevgera siyasî ya Kurdistana Iraqê li gel dewleta vî welatî ku derfeta çalakiyên siyasî li Kurdistana Îranê zêde bibûn, Qasimlo bo rêkxistina refên Hizba Demokrata Kurdistanê vegeriya Başûrê Kurdistanê. Doktor Qasimlo di sêyemîn konferansa Hizba Demokrata Kurdistanê de wek endamê Komîteya Navendî û piştre wek sekreterê vê partiyê hate hilbijartin. Di du dehikên dawiyên jiyana xwe ya siyasî de di tevahiya kongreyên hizbê de heta ku vê dema ku hate terorkirin bi piraniyan dengan wek sekreterê partiya xwe hate hilbijartin. Taybetmendiyeke giring a Doktor Qasimlo ew bû ku karîbû li ser bingeha şiyana siyasî û hizrî xwe wek kesayetiyekî siyasiyê pile yek di astê cîhanê de îspat bike û hewl bide ku pirsa Kurd bike mijareke navneteweyî. Her ji ber vê di gelek ji wan civînên siyasiyên Ewropayî de ku derbarê pirsa Kurd dihatin sazkirin, ew ji bo hemşivêrmendî û pirskirinê dihate vexwendin. Wî jî pirsa Kurd wek pirseke siyasî û mirovî ya neteweyeke bê dewlet dikira rojev û kar dikir ku bala kesayetî û navendên siyasî bikêşe ser pirsa Kurd û piştevaniya van bi dest bîne. Hewlên siyasî yên Doktor Qasimlo di warê nasandina xebata reva gelê Kurd de bû sedem ku deriyê saziya Înternasyonala Sosyalîst bo van vebe û li ser makrofona vê saziya mezin a cîhanê dengê xebat û tevgera siyasî ya Kurd bigihîne her derekê cîhanê. Piştî van hewlan bû ku partiya vî vate Hizba Demokrata Kurdistana Îranê wek yekemîn partiya Kurdî bûye endam di vê saziya navneteweyî de. Doktor Qasimlo di vê qonaxa jiyana xwe ya siyasî de karî bibe endazyarê navdewletîkirina pirsa Kurd û tev dîplomatên mezin ên cîhanê wek mînak Daniel Mitterrand û François Mitterrand serokkomarê vê demê Fransayê û Ehmed Bin Bella serokkomarê vê demê Elcezayirê û gelek kesayetiyên din siyasî karî peywendiyekî nêzîk ava bike û pirsa Kurd ji pirsekê herêmî ve bike mejareke cîhanî. Kesayetiya siyasî ya Qasimlo demekê bêhtir eşkere dibe ku siyasetvan û bîremendên xeyrekurd behsa vî dikin. Doktor Frédéric Tissot, serkonsolê berê Fransayê li Herêma Kurdistanê derbarê Qasimlo de dibêje, Tevahiya vê dema ku min alîkariya şoreşa Kurdistanê kiriye ji ber kesayetiya Doktor Qasimlo bû. Qasimlo yekemîn mamostayê min bû û qet nebû ku ez tiştekê jê fêr nebim. Ew ji bo kesekî fransî wek min çavkaniyekî zanistî bû. An jî Profesor Philippe Poulangy dibêje, Qasimlo akademîsyenekî naskirî, mirovekî pragmatîst, serokekî partîzan û siyasiyekî xwedî exlaq bû. Mehdî Xanbaba Tehranî ku serokê Yekîtiya Xwendekarên Çepên Ewropayî bû, di pirtûka Tevgera Çep li Îranê de dibêje, Di destpêka şoreşa gelên Îranê de, tu kesayetiyek nebû ku tevahiya hêzên siyasî û aliyên çep li ser wî yekdeng bin. Ku wek serokomar bê hilbijartin. Tenê kesayetiyek hebû ku hemû di vê baweriyê de bûn ku ev hêjayê rêberatîkirina Îranê ye. Ew jî Doktor Ebdulrehman Qasimlo bû. Lê ji ber ku ew hem kurd û hem jî sunnî bû, em poşman bûn. Siyasiyên Îranê gotin, Em ê çawa rêberîkirina Îranê bidin kurdeke sunnî? Ew rêberê hêjayê kurd, ew dîplomatkarê jîhatî ku pirsa kurdên Rojhelata Kurdistanê kire mijarek ku bala siyasetvanên Rojava bikêşîne aliyê xwe, mixabin roja sêzdehê Tîrmeha 1989 an an ku 22 Poşpera 1368 an di temenê 59 saliyê de ji aliyê dîplomaterorîstên. Komara Îslamî ya Îranê li ser maseya gotûbêjê li bajarê Viyena paytexta Nemsayê hate terorkirin. Goristana Pîrlaşêz ya Fransayê termê vî yê pîroz hemêz kir. Lê xewnên wî bûne hez û hêviyên bi dehan milyon kes ji Kurdan li hemû perçeyên Kurdistanê. Wek çawa di şorişa Jînayê de çi xwepîşandan û çi civat û civînek û çi dîwar û plakardek nebû ku tê de nê gotin û nivîsandin, Qasimlo, Qasimlo, rêya te dirêjey heye.